Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro keng çendê me heye? Destpêka me heye yekê gulanê ye yekê meha pêncan e duşeme cejna karkeran e. Hûn dibînin bi grafîkeke nû di vê rojê de em derdikevin pêşberî we. Background me guhart bi min ciwan çêbûye. Hêvî dikim ev background bi dilê we be. Kê ev grafîk çêkiriye? Grafîkê me grafîkerê Rûdawê Akar Celîl çêkiriye. Destê wî destê hemû kesên ku di amadekirina vê grafîkê de cih girtine destê wan hemûyan sax be. Îro hem Cejna karkeran e vê ji we re bêjim ji ber ku gelek kesan rojbûna min pîroz kirin spas ji wan re hem jî rojbûna min e yanî rojbûna min û û cejna karkeran hemû kete yekê.